Li vê dema ku çarenivîsa bernameyên alîkariya biyanî yên Amerîkayê li jêr lêvegerê ye, cîhan bi haydarî çaverê dike. Em ezmûna bi dehên salan peywendiyên kûr û destêwerdanên karîger li hinek cihên herî metirsîdar û dûrdest yên cîhanê ji dest didin. Em xiyaneta hevparên xwe dikin, ew ên ku bi hevpeymaniya li gel me cihê xwe di nav civakên xwe de xistine jêr metirsiyê. Di dema paneleke nîqaşê de, pisporan ji qanûndanerên Kongresê re got ku alîkariya biyanî kêmî 1% ji budceya giştî ya Amerîka pêk tîne. Her wiha wan îdiayên xerciya berbat red kir. USAID bûye armanca kampêneke bihêz ya agahiyên şaş ku Elon Musk serkêşiya wê dike û Serokê Amerîka wê bihêz dike. Wan gelek tiştên şaş bi kar anîne ji bo ku navûdengê ajansekê xirab bikin ku erka wê ya serekî ye ji bo pêşxistina berjewendiyên Amerîka li cîhanê. Komarî piştevaniya karê Wezareta Karîgeriya Hikûmetê dikin. Ev ajans bi navê DOGE tê naskirin û karsazê milyarder Elon Musk wê birêve dibe. Komarî dibêjin diviyabû ji mêj ve hewlên rawestandina xerciya berbat û sextekarî hatibana kirin. USAID ajansek e ku em hemî bi hêvî kirine. Di tevahiya dema min de li vir, ez piştevaniya hêza nerm dikim. Lê tiştê ku ez dibînim, min xembar dike. Rêveberiya Trump rêdan anîne holê da ku çend bernameyên alîkariyê ji nû ve bidomin. Tevî ku sînatorên Demokrat ew yek dan ber lêpirsînê ka gelo bi rastî li ser erdê dest pê kiriye. Ev ne tiştek e ku em bi tena xwe dikin. Nexêr, ev hevkariyeke digel serokên ajansan. Ez bi berdewamî li gel serok jî peywendiyê dikim da ku piştrast bikim ku ev e ew tiştê ye serok dixwaze cêbicê bibe. Alîkariya geşepêdanê piştgiriyê dide bêtirî 100,000 derfetên kar li Amerîkayê. Yek ji hezaran karmendên USAID ku ji nişka ve êdî bêkar e, got ku derencamên rawestandina alîkariya Amerîkî heta eger demkî be jî dê mezin be. Em bi şêweyekê dixebitin ne ku zorê li xelkê bikin da ku ew rêzê li Amerîka bigirin yan ji wan re bêjin ku divê hinek nirxên taybet hebin lê biriya piştgiriya wan bi awayên ku ew hewce ne. Kontrakterên Amerîkî û rêxistinên nehikûmî li ser cemidandina alîkariya diravî ya USAID gilî li dijî rêveberiya Trump rakirine. Ew dibêjin ev kar ne bikaranîneke destûrî ya desthilata serok e. Komarî dibêjin Trump tenê desthilata xwe bi kar tîne. Ji bo raporta Katherine Gypson li Washington, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.